Qarên carna ji xwe biştin. Digo rojekî roja rehmetî bavê min guhdaran digo yek bû wextî wî hat bû 18 salî 19 salî wextê gund bû lo. Got em ê çine goya bû ka mîhne min bikira mî zanî çi ne. Got 40 mîhn bikira ez ê çima zozan ji xwe re ber wa heta ngê ê çêlikê wê jî çê bin berxine wê jî çê bin em ê ji xwe re dine tişta. Ku wela kuro zehf baş dibêje. Raşte 40 mehî ji xwe em dê meh. Raşte 40 mehî kirî û da ber kurê xwe ku dihere ji xwe re. Nîdî çû zozan li wa dira malûm e giya bêhtir e. Çû wa dira û herro çiqa herro êyekî gurênê goştê xwe donê li kîrê xwe dê. Don yax. Digo herro êyekî xwe goştê wê donê li kîrê xwe dê. Tamam Jone go mezin bibe. Go yek do sê çar heta çi rojî wilo yek dixwar û donê li kîrê xwe da. Camer jî zexm bûbû û dûvra çû malê ku kurê min çima tu zû hatî? Goya bo mevda bi dexla havînê. Dexl zanê çi na? Bodayî arpa falan. Erê dibe min da dexla havînê wexta got bû havînê ez ê çim bînim ji xwe re. Got tamam. Got bû havîn got kurê min ma tu naçe dexla xwe? Got belê ya bo ka ez ê çim. Dikeve rê de diçe derekî feqîr û hingî mîzayî tê. Li derekî digihê gundekî mîz dike. Mîz dike jina axê di pencerê de di şebekê de wê dibînê. Mizê girî çend e dil dikeve girî wî de. Dibe illa bila divê divê ev keve berê min de naxwe ez ew nakim. Dibakê koleya xwe cariya xwe her çi ye. Dibe ka bak mînakê hebda werî. Dibe tamam. Dibakê de bi xorto min dîtiya divê illakî tu wê îşê bikê. Divê ne min ji bo şer mezin nekiriya. Divê çikê dibe êvarî di berê min de ve. Heke ku bi êvarî di berê min de ve. Heke ku tiştek bû tu çi bixwazî ez ê dime te. Û hek û heke tiştek nebû te te her car her êvar tê di berê min de bê. Gotiye tamam. Kîrê xwe jî bi dora xwe ew kiriye û bi werîs girê daye. Ji bo na go çik nebe. Gorîs girê daye camir xwe razaye berê jinkê de dey nake. Bi ev sebav hemê tişta jin bê û hem tiştek jî nake. Halo çê nabe. Go xwe pê ve dihaqênê tiştek nabe. Heqandin sirtmek. Xwe pê ve dihaqênê tiştek nabe. Got be o halo çê nabe dibe şale xwe şixweta. Şal zanî çi ne? Dibe şale xwe xwe ka şale xwe xwe dike bi dîsa camir hingî girê daye û nake. Û mezin ku girînîşk ba li wir e har dikişênê û kîrê dibe hev keve jinê de tamam. Di keve jinê de bi min qizinç kir. Divê te her carek wê bi na ez qebûl nakim. Ne bi hemdê xwe ketiye de bê hemdî ketiye de te wisa kir heta ketiye. Naxwe divê çikê na an te heft bar genim dê min an ez ê te gileh kim. Û ser re dîkek jî tê dê min. Dibe na dibêjim dibe wala dibêjim me mêrê te jî halo got mesel halo meseltê me va. Feqîra jinê got tamam hema carek li min bike em ê dine te heyra. Got tamam. Cara xwe lê dike li wê derê heft bar heft barê xwe dixe re de û dîkê xwe dixe pêşa xwe de wilo diçe. Diçe liqay pîrekeke jindî û sê keçê wê tê. Û sê sê ew sê çêlekê wê jî hene tamam. Navê yekî beşê, navê yekî reşê, navê yekî belekê ye. Dibe dibe mam va hev neguhêrin yani değiştirme. Bi mam hev hev neguhêrin dibêje şerteke me ye. Dibê çi ya? Dibe ez ê xime we de her wexta ku xiste we de divê hûn navê her sika bizanîbin. Beşê reşê belekê bêjin. Got tamam. Got pêşî xiste keça pêşî de got beşê reşê got belekê ji bîra kir. Got xiste ya dî de got reşê beşê got belekê ji bîra kir. Got ya dî got belekê reşê got wê ji bîra kir. Kalê keça zamçikê xwe guhê we navê sê çêleka negot. Got ka bila were dorma min sira min tamam. Got wala got keçika zehf weke şeytanek ye got divê ez wê bixapênim. Guhalê xwe rût kiriye camêr daniye ser quz gotiye xwarê. Avêtiye tehêlê gotiye çepê. Avêtiye rastê gotiye çepê. Xiste nîvî de guha ew der ew der ew der. Yek jî negot. Divê gotina min beşê reşê belekê. Werhasil çêlekê ew jî jê standin û kete rêya xwe de. Kete rêya xwe de çû malê. Ku ya bo va min dexla xwe jî aniye ser re min sê çêlek jî anîna. Fêm te çawa kir? Ku ya bo ev bi aqilê kesî nakeve. Ez tişta dikim heta wilo dibe. Wexîro 40 rojî kutana xwe jî kir û hemî li kîrê xwe jî da goştê xwe jî xwar û çîroka me çû nav deviya hemdê bavê me hemiya. Sarên cana.